سلاف روج باشی ور باش همی هولا راه دارم هم باشن ایرو در روزا و مده دو آخفتنین ایرو هبون دو آخفتنین گرین کود کردن تحصیل قدرامه بکن تونجر باکران هفسرو که دم پارتی آخفتنا ویال مجلسی هیه و دریم برهف کریه هم شروع بکن هم جیبدن برفراهی آخفتناوی هر وها سرکومار ترکیه طایب اردوغان ویجی آخفتنه کی کرد یک جدمن یکمن ببیجن افجارا دویمه لسر وی پیواجوی خوا ifade که حتی ها پر بدنگ بو ایرو آخفتنا وی گلکی برفره که ببینن بنیرن چد بیجه در حقی کردان ده آخفتنا وی دو به تمامی گف بو تهدید بو لهمبری کردان چوا دکاره کردان قرب که چوا دکاره همه امکان خواه بکار بینه امکان دولت bütçeye ki mezin vekatine devlete ki beheze kuvvet beri xapna rojava Kurdistan ez jin uzaro kan tev qirbikin u davil Kurdan binin falan u bevan İro axaftina vi disa dve çerçevede bu lebele heneki cüda bu xwast heneki dilê Kurdan mizde masaj bike kan beri xapdine axaftinên Tayyip Erdoğan çi ifade etkin ji bo Kurdan u kîjan Kurdan Kurdên normal hali xwe de ê ji rêzê hene û Kurdên rêxisinkirî hene. Kurdên rêxisinkirî ên siyasî ne. Yani heşê wan vebiye, çavê wan vebiye, haya wan ji dunyayê heye, dîroka xwe dixwînin, dibînin, lêkolîn dikin. 7 sal berê dewleta Tirkiye çi aniye serî Kurdan? Hemî dibînin. Ev Kurdên şiyarin û Kurdên halê xwe de hene, Kurdên normal. Tayyip Erdoğan xîtabê kîjan Kurdan dike. Kîjan Kurdan hez dike, kîjan Kurdan hez nake. Hetenha faydaya Erdoğan gihiştiye kîjan derdorên Kurdan em hemî îro yek bi yek behs bikin. Ez dixwazim em şîroveyekî berfireh bikin. Wekî din mijarê min ev hilbijartine mijarê din hene ew em zêde wext nadin wana. Hevan no kaşkerema xwe komîser hebin em dest pê bikin. Ez jî ya em taybetmendiyekî min ê çawa heye mamosteler از جانا خو حاضر دکم کم زندی ام بسالانه تجربه من از زندی هه 28 سالن از زرت کم وشان زندی من هزاران جاران جوارن چه پیشکش کریه مشیرو وکریه در کتمه وشان زندی هر جارا خو حاضر دکم تشتی کوم برهف دکم تینم ادبیجم از تماشاوان خارج حوالی خاره وان تشتانه اشکره بکم اما ادنرم د زندی دا tam تشتی دن درد کبن evci taybetmendiye min ecber ve ki ejî nizanım çedi bêjim ejî nizanım ez ê çawa şîrove bikim bi kîjan çavê li meseleyan binêrim tiştî ku ez hazir dikim dimîne şuna xwe de ama tiştên cuda derdikevin ejî dikemin nava heyecanê ka ez ê çi bibêjim hakikaten ejî xwe ra şaş dibînim ve dibêjim ka ejî merak dikim ka ez çi dibêjim çünkü di zindî de cana tiştên gotinê ve dike tiştên cuda tê hişê mirovan şîroveyên cuda mirov dike İşte jberviye ki bıqasi ve eji merak dikim ka ez çi dibêjim. Çawa bu formül îrom tiştekî din jî dît ême hevalên me radikal demokrasî dixwazin. Demokrasiya radikal Tayyip Erdoğan û Devlet Bahçeli û falan û filan derdora xwe çi dixwazin radînkar demokrasi. Radikal demokrasi ême radînkar demokrasî jî êwan e. Êdî ferqî ewan hûn bibînin. Ewsa îro hatişê min heqeten jî wisa ye. Nizanim deng çawa ye? Deng baş ya acaba? Emana dest pê dikin. Doh baş bû, doh süper bû. Hevan em biçin başûrê Kurdistanê pêşî ew camerê me yek ji serokên Kurdan ê ciwan sportmen Bafıl Talebanî ew ê ku nîgê xwe li mîkrofona xist tam 12 mîkrofon şikerandiye ez bi xwe gilî dikim ez ê giliyê Bafıl Talebanî bikim ez ê bêjim çi heqê te heye Mr. Bafıl Talebanî tu dikarî zirar bidî malên Kurdistanê ew mîkrofona ku tê ber destê te ji bo destê te amade biye ji bo tu bixî destê xwe pê biaxivî ew ne edî top e ew ne gog e ne goga futbolê ye tu nîgê halê dixî paramperçetkî zirar didî malê vî milletî ez giliyê Bafıl Talebanî dikim hevan da. Niha di pêvajoyê avakirina hikûmetê de ne
و دوی زراره کو دایا مال کردستان جی وره گرتن فکرم چه وایه؟ اوسه yani kez dibe zarar ne de mali Kurdan. Seroki yekti niştimani Kurdistan'a yani ki bafıl Taliban'ı got ne mümkün ki hükümet bey yani ki ava bebe tabi gotuna ki rastı. Seroki yekti niştimani Kurdistan bafıl Taliban'ı de panele ki de ahafi diyar kır. Hin pevajoya pişti helbijartine ne kadiye belki jin ha pevajoya gring despedike ev pevajo li serve dimine beka kijan ali de diyalogin avakırına hükümeti de ve behezben. Yani bafıl Taliban iddia dike ku hezu kuvveta vi heye ev de hükümeti de xudi pozisyonu ki baş bin daxwazi vi hebin jipedeki yani xweweke serdest dibine Taliban'ı got ez hez nakim ku pevajoya avakırına hükümeti geleki bajo direj bajo ez fer bume mikrofona bişkinim 12 mikrofon şikandine bafıl Taliban'ı jberveci eğer em ji bo pêkanîna hükümeti rûnên ez ji bo dubarekirina hilbijartina jî amade me yani dibê ez fêr bûme ez fêrê ajitasyon û propagandayê bûme pêşî li min negirin ez hazirim eğer hükümet ava bû bû ava nebû dibê em biçin hilbijartinan cardin bafıl Taliban'ı diyar kir ku ji bo pêkanîna hükümetê 5 yani sedî 5 lê zêde kir kursî besin heya her kesî dibê bila milletê me zanibe ji sedî 5 û zêde kursiyek. Atmosfer dibê nehatiye amadekirin ji bo yekkirina hêzên peşmerge. Yani hûn zanin hêzên Amerîkî, Dewleta Amerîkayê ji Kurdan xwestibûn ku hemû hêzên peşmerge bikin yek. Bila peşmergeyên aydê partiyan tune bin, peşmergeyekî yek hebe. Serokê yenekê dibêje ji bo ku ev pêkwere atmosfer, şert û merc hê neguncawin ji bo yekkirina pêşmergeyan. Eğer ez rastî bibêjim ji aliyê Partiya Demokratîk Kurdistan PDK ve inisiyatif nabînim da ku ev hêz karibin bibin yek. Yani dibê ez bixwazim jî şertên PDK nemüsaidin. Ji ber vê yekê niha xwanêzê meselê nake. Hûn hazir em derbasî Tayyip Erdoğan û mijarê din bibin. Hevan no. Ka ez vê meseleya me kab destûra we ez vê parvekim di navî de evê de ben navî ji bîr kiriya XX Twitter berê navekî wî ji qas xweş hebû niha hemî çû ye. Ez niha di X'ê de parvekim bila ji bo hevalê me werin tevlî me bibin. Vi ku vala em lê zêde bikin vi ku vala bila werin hevalê me Facebookê jî işkerema xwe re bila werin vê derê em bi hev re analîz bikin ka Tayyip Erdoğan çi dixwaze ji Kurdan çawa bi kîjan awayan bi kîjan zimanî dixwaze dîsa 100 salan bi Kurdan bide wendakirin hakikaten ez şîrovê we jî merex dikim hevanno aha me xilas kir rûpela min navê rûpela xwe lê kiriye vi ku vala yani Tayyip Erdoğan pir axivî ama vi ku vala sıfır elde var sıfır min parve kiriye baş e niha hevanno ez tiştekî dijî parvekim û paşê jî ez ê werim cem we em bi hev re van meseleyan şîrove bikin. Ez hatim min her du jî xilas kirin. Ya mesela tweetê hakikaten divê mirov fêr bibe. Mirov divê fêr bibe. Ama min her du jî parve kirin. Süper. Niha em warin ser meselê. Tamam. Em hatin ser meselê. Me basa Başûrê Kurdistanê kir hûn zanin binçavkirina şaredarê Esenyurtê heye ez bi du gotina basa wî jî bikim ji ber ku îro vê sibê dema ku me Tayyip Erdoğan goderî kir hema saetek beriye wî Ahmet Özer ev profesör doktorê Kurd e ji Wanê ye
li Esenyurtê hatibû hilbijartin bi alîkariya dengên Kurdan ji CHP hatibû hilbijartin ha şaredarê Esenyurtê. Esenyurt bi qasî 100,000 însan wê derê dijîn, yani her çend navçe be jî bajarekî mezin e. Şaredarê Esenyurtê Ahmet Özer vê sibê di serdagirtina mala xwe de hate binçavkirin 24 saatan sînordarkirina hevdîtina li gel parêzerê wî hate pêkanîn. Lewma parêzerê wî nikarin biçin hevdîtina wî. Parêzerê Özer Şevket Tucî beşdarê bernameya televizyonekî bû got di qanûna bingehîn de tê gotin kesên li ser wezîfeya cemaweriyê be, yani di dewletê de wezîfedar be, bi operasyonê nikarin bêne binçavkirin, ev yek hatiye binpêkirin. Di destûra bingehîn de tê gotin. Ji bo Kurdan Tayyip Erdoğan çi eleqayî bi destûra bingehîn heye? Hema Kurd me temam e. Dixe binçavan. Tucî anî ziman ku grûpekî medyayê di derbarê dosyaya Özer de agahî belavkirine li belê serokê Baroya Stenbolê İbrahim Kaboglu ku nikar van agahiyan werbigire, yani her çend divê qedexe bû ku agahiyên de dosya Özer de werin parvekirin jî lê derdorên AKP, medyê AKP bi şiklekî ev agahî bi dest xistine. Naveroka dosyê ji xwe re girtine parvekirine. Ev suçe, kîjan savcî, dozger, hekim ev agahî belavkirine divê werin lêkolên kirin. Yani divê bifikirin serokê Baroyê nikare van agahiyan bi dest bixe, parêzerê wî nikare van agahiyan bi dest bixin, lê medyê AKP van agahiyan pir bi rehetî dikare bi dest bixe. Îja werin bahsa bêalîbûna adaleta Tirk bikin. Ez bixwe bahsa dadgehên Tirkê nakim. Ez tim dibêjim adaleta Tirk. Türk adaleti ev e. Ez hema xelas kim mesela Özer dibêje tu jî dazanîn ku lêpirsîn bi wezîfeya seroketiya şaredariyê ve alaqedar hine yani lêpirsîna ku di derheqê Özer de hatiye destpêkirin alaqa wî bi wezîfeya seroketiya wî tune ye, şaredariyê ve tune ye. Li ser îddiayekî 10 sal berê hatiye avakirin, yani ev îddianame. Lêpirsîn ji me hat 2024 ve hatiye destpêkirin. Sucî destnîşan kir ku agahiyên ku parêzer û serokê Baroyê nikarin xwe bigîninê, ev agahî li grûpekî medyê hatiye belavkirin. Rêya medyê erê. Îja vê derê em çi hîn dibin? Em hîn dibin ku îddiayên 10 sal berê yên di derbarê Ahmet Özer de doktor profesöre hiştine 10 sal hiştine tam dema ku biye şaredarê Esenyurtê wê demê derxistine holê di derheqî de lêpirsîn dane destpêkirin. Yani iddiayên 10 sal berê ne. Alaqa wî bi wezîfeya şaredariye ya niha tune ye. Sirf bi dengê Kurdan hatiye hilbijartin ji bo wî dixwazin bixin biçave. Hem jî kîjan pêvajoyê de tam pêvajoya bahsa demokrasî û aştî dikin. Mesele wisa ye, yani parêzerê dibêje bi zanebûn vê operasyonê pêktînin hemî plan û projeyê. Welhasil Tayyip Erdoğan çi dibêje? Nihayê werin behsa gotinê Tayyip Erdoğan bikin heval nûş. Kerema xwe re hûn jî tevlî nîqaşan bibin bi peyamên xwe, bi mesajên xwe tevlî bibin ji bo ku em bikaribin nîqaşekî bidin destpêkirin. Paşê ez ê va mesajê we yek bi yek bixwînim. Ez mesela Tayyip Erdoğan ji kerema xwe re guh bidinê. Ez hema ji wara mesela dosyaya Tayyip Erdoğan vedikim. Dosyaya wî ve ji wara vekim. Dosyaya Tayyip Erdoğan tê. Hakikaten terminator ya çavê min da. Eyn wekê terminatoran daxve. Yani dibêje ez ê qirrewan bînim. Kökünü kazacağız dibê. Ya çawa dikare wisa bêje ya. Çawa însan ya. Ama dike jî ya. Ez ê behsa Roboskî bikim. Ez ê behsa Ceylanên Kol bikim. Hemû mağdurên li Kurdistanê ya bi talîmata Tayyip Erdoğan hatine kirin ya jî di dema wezîfeya wî de hatine kirin. Kurd vana ji bîr nakin. Tayyip Erdoğan nikare xwe pak nîşan bide. Nikare. Dosya wî ew qas e. Yan jî ew qas e. Ka kerem kin. Recep Tayyip Erdoğan got ew ji bo pêvajoyê aştî bangê Qandîlê nake, bangê Rojavayê Kurdistanê nake, her du aliyan jî ji xwe re weke muhatap nabîne.
سرکوماری ترکیه رجب طایب اردوغان د جیوینا کوما AK Parti'ye de meclis akfi de derhaqi helbesta Bahçeli de Tayyip Erdoğan got ez sernave gele xoy aziz spasya MHP dikim spasya rehevale me ittifaka Cumhuri Brez Devlet Bahçeli dikim wi bawe heri zelan nişandaye Devlet Bahçeli haskirna millet uvelet çiye tobe ve eğer hunca zıkkumi jî hez dikin di dilê we de kîn û nefret tijîye behsa Kurdan dibe rûya tirş dibe درونن و حفت رونه ده در حق کردان ده اردوغان وها اخفی امی لناوا ترکیه لناوا عراقه لناوا سوریه تکوشینا خویا لدجی تروری باوه که ببریار بدومینن و تهدید جه کدریتی بلاوره امی به تمامی جهولی راکن ده بیجه طایب اردوغان ترمیناتور یخوا بیان دکه terör, siyaset, şiddet, demokrasi nayne kileka hevudu. Kurd u Türk nikarin pey hev bijin. Gotinên rast ji devê suçdaran derdikeve. Binêrin terör, siyaset, şiddet, demokrasî nayne kileke hev. Ev gotinên rastin ama ji devekî şaş derdikeve. Ê ku terörê pêk tîne bixwe, ê ku siyaseta şaş bi rêva dibe bixwe, şiddetê bi rêva dibe ew e û demokrasî jî pêk nayîne. Ma em nizanin demokrasî çi ye? Emrê me nava demokrasî welatê xelkê de derbas bû. Tayyip Erdoğan emrê xwe de ne demokrasî dîtiye, ne pêkaniye, ne jiyaye. Yani bixasî ku em zanin Tayyip Erdoğan ji zarokatiya xwe ve hatiye dünyayê heta ku biye xort jî ji bavê xwe işkence dîtiye. Ka demokrasî Tayyip Erdoğan çi zane demokrasî çi ye? Yani ez dixunim ez paşê şîrove dikim, ez ê paşê şîrove bikim. Derheqê Kurdan de Erdoğan dibêje em ê ji holê rakin, em ê Kudirê bîbin, em ê qirrewan bînin, em ê biçin Başûrê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Qandîlê, tu firqewan li cem tune. Recep Tayyip Erdoğan gotina Ziya Gökalp ya ku ferza dînî ye, ferza siyasî ye ku Kurd û Türk ji hev hez bikin. Hûzane ev gotin beriya hefteyekî ji aliyê Devlet Bahçeli ve cihatê bikaranî. Tenê firqiyekî heye di navbera gotinên Tayyip Erdoğan ê berê wê nihade, gotinên Devlet Bahçeli ê berê û nihade, berê digotin Kürt kökenlî niha dibêjin Kurd. Ka min dirin çima dibêjin? Kürt kökenliya wan biye Kurd. Wekî din tifeq nake. Benîştê 100 sal berê ê Cumhuriyetê îro dicûn. Aynı benîşte. Tiştekî nû nekirine di jiyana xwe de. Binêrin ez ji we re çi dibêjim? Tayyip Erdoğan gotinên gilover ku ji xwe re dikin amûrê xapandina Kurdan li dû hev rês kir. Çi ne? Ev gotinên ku pê Kurdan dixapînin Kurd û Türk nikarin bê hev û dibijîn. Di artêşa Alparslan de Kurd û Türk Ereb bi hev re hebûn li Milazgirê serkeftina hevpar ya Kurdan û ya Türkan bi hev re ye. Wan mildaya milê hev li Milazgirê şerkirine beza 1000 sal berê dike ya. Ya berde 1000 sal bele ya te qirra me yanî ya. Ya çi insanên hakikaten ya basa Selahaddin Eyyûbî dike na ez têmê derêjî. Erdoğan anî ziman ku gava Bahçeli derfetekê dîrokî ne yani helwesta Bahçeli weke pencereyekî dîrokî pênasê dike ku mirov bikaribe tê de ber bê aştiyê ve gav bavêje. Birayê min ê Kurd dibêje Tayyip Erdoğan. Em ji te hêvî dikin ku tu vî destî ji dil bi can bigirî. Me komar, me Cumhuriyet bi hev re ava kiriye. Ev komar a te ye. Were. Were em ê vê komarê bikin welatê dilxweşiyê. Tam wisa dibêje bang li Kurda dike ha. Tam di vê derê de Dem Partî rexne dike. Qandîlê weke terorîst îlan dike. Rojavayê Kurdistanê terorîst îlan dike. Wan muxatab nabîne. Dem Partî jî wekî alîgirê wan pênasê dike û hemiyet de alîkî bang li Kurdan dike. Çima? Çünkü ji bo Tayyip Erdoğan Kurdên rêxistinkirî Kurdên suçdarin. Kurdên siyasî Kurdên suçdarin. Di zindanên Tayyip Erdoğan de tijî Kurdên siyasî ne. Hemî bi terorîzmê hatine suçbar kirin. Zindan heta berderî tijî bûne. Tu gazî kîjan Kurdan dike Erdoğan? Terminatör Erdoğan. Tu gazî kîjan Kurda dikî? Kurdên ku dil derveyê rêxistinbûnê mane
Bine ez numune ki bidim bu hevanla. Binerim. Yani fırkıya insanın normal ve insanın reyxistin kiri. İnsanın reyxistin kiri veke lokomotifin. Behezin, betesirin. Lokomotif dikare treneki bi sedan vagoni birêve bibe. Çünkü dinava hareket ede. Ev dikare ji sedî bîstê civakê be, dikare ji sedî dehê civakê be. Tu sedî dehê civakê, sedî bîstê civakê eger rêxistin bikî, siyasî bikî, şiyar bikî, dikare temamê civakê li piş xwe kaş bike û ber bê serkeftinê ve bibe. Ê mühim hêza lokomotif e. Hêza din ne bi tesîr e. Vagon ne bi tesîrin. Çünkü ne rêxistin kiriye. Tayyip Erdoğan bank li Kurdên ne rêxistin kirî dike. Çünkü ji Kurdên rêxistin kirî ditirse destê xwe nade wan weke muhateb nabîne. Ya mesele ne tenê PKK ye. Li Bakurê Kurdistanê bi dehan partiyên siyasî hene. Bawer dikim 12 partiyên siyasî hene. Hêza wan kêm zêde ne mesele ye. Hemî partiyên kombikî bi qasî serî yek dengê wan yek du hebe. Ama ne mesele ye. Kurdin rûmetan wan heye, dengê wan kêm bejî, Tayyip Erdoğan wan jî ciddî nagire. Wan jî muhateb nagire çünkü ew jî di nava siyasetê de ne. Tayyip Erdoğan tenê Kurdên ku li pê menfaeta xwe ne dengê xwe din AK Partiyê li pê wan digere, xîtabê wan dike. Ew Kurd jî ji AKP qetiyan e, uzanin? Divan demên dawî de bi qasî ku em pê dihese ew Kurd jî ji AKP qetiyan e. Ez mijarê naguherînim, ez heme didomînim çünkü gotinê min ê derexê Tayyip Erdoğan de hê jî hene hevan no. Dibêje birayê min ê Kurd, em ji te hêvî dikin ku tu vî destî ji dil û can bigirî, behsa destê Tayyip Erdoğan ew ê faşîst navî çi bû? Dewlet Bahçeli. Behsa destî wî dike. Me komar, me Cumhuriyet bi hev re ava kiriye, ev komariyatê jî were em ê bikin welatê dilxweşiyê Dem Partiyê rexnekir ji gotinên Erdoğan diyar e ku şaredarê Esenyurtê Ahmet Özer li ser daxwaza wî hatiye girtin. Em ji Kudrê dizanin ji ber ku Tayyip Erdoğan şaredarê Esenyurtê yek Kurd ku ji CHP hatiye hilbijartin tabî Profesör Doktor Ahmet Özer bi hişkî wekî alîgirê terorê pênasê dike wisa sûjbar dike, di axaftina xwe de jî soz dide ku ew ê dev ji van gavên xwe bernedin. Mesela ya soz dide Kurdan, soz dide mesela hem xîtabê Kurdan dike hem soz dide ku ew ê dev ji van gavê xwe ê binçavkirinê bernedin, ew ê dev ji zexta xwe bernedin. Ya çawa însan qisa dike adî be ya. İnsan çawa aqasa dikare ji rûmetê ji şerefê bêpar be ya. Ya tu xîtabê mîna ku anî zemanekî hatibû Amedê gotibû ez mizgînî didim min li Diyarbekirê ji bo zindanekê nû ava kiriye. Yani ew qas Kurdan piçûk dibîne. Ew qas bi Kurdan henekê xwe dikin. Yani îdî komediye, trajediye, trajikomîke ya vana dibin mijarê komedya hakikaten dîne. Tayyip Erdoğan piştî ji civînê jî derket hevalên hêja rojemevan jê pirs kirin. Çi jê pirs kirin? Mafê hêviyê. Bêjin tu mafê dibe imkan heye divan şertan da mafê hêviyê were pêkanîn. Tayyip Erdoğan çi kir zanî? Ew mîna gayê ku tiştekî fehm neke el derdora xwendere dibe çi bû? Mafê hêviyê çi ye? Dîmenê wê hene û nîşan bidin. Mafê hêviyê çi ye? Nizane çi ye? Hevalê derdora wî rojnameger jê re behsa masê hêviyê dikir. Bartin dîsa fehm nekir. û bê ku bersi bide lê xiz derket çû. Yani bi Kurd û Kurman cî hevalên hêja ez ê werim ser peyamê we. Tayyip Erdoğan gotinên klasîk yên ku beriya 7 salan ku dewletê bi wan Kurd xapandibûn dîsa dubare kir. Baş e? Yani ew gotinên ku beriya 7 salan rayedarên dewleta Tirkiye bi wan milletê Kurd xapandibû aynî gotinê aniye îro dubare dike. Yani em birayê hevin, me bi hevra Cumhuriyet ava kiriye, em ê bi hevra bibin xwedî dewletekî hevpar li Lozanê çi sozdan İngilîzan, çi sozdan Fransızan aynî sozan îro dîsa tînin dubare dikin mîna ku em ehmeq bin, me dikin şûn ehmeqan.
yani hêjî divê qenaetê dane ku em dikarin bixapin. Hakikaten vana me nas nakin, vana Kurdan nas nakin. Belkî kêmasiya me Kurdan e ku me xwe nedayê nas kirin. Me hêjî îrada xwe nedayê nas kirin. Me zanîna xwe bi milletê Tirk û bi dewleta Tirkiyê nedayê hîs kirin. Ew kültûra xwe ya berfireh, zanîna xwe ya kûr, ya siyasî, ya zanistî me bi wan nedayê hîs kirin. Ya wisa ji şerefê bêparin bifikirin televizyonên wan, kanalê wan ê yê herî muxalîf, yê herî xwawekê demokrat nîşan didin, behsa Dem Partiyê dikin, tu nirê yek wekîlekî Dem Partiyê tune ye. Behsa Kurdan dikin, yek Kurdekî li wê derê tune ye. A dusî hev Kurdên wisa derdora AKP ew jî bi eslê xwe Kurd nabûne Tirk, wan tînin bi zor dusê gotina jê digirin. Bi xwe diaxivin, bi xwe biryar didin, bi xwe sûcbar dikin, bi xwe bersiva xwe didin. İja bi van gotina qaşo di serê xwe de çê dikin, dibêjin em bi van em mirovên Dem Partiyê neynin, em daw û doza wan meşrû nekin di nava civaka Tirkiyeyê. Yani bi wan bûyî mejiyê xwe pûç dixwazin psikolojikmen bandor li civaka Kurd û Tirk bikin. Yahut hûn tenê bandora nijadperestî hûn dikarin li civaka xwe bikin. Îro eger milletê Tirk kîn û nefreta wan hindik hebe li hember Kurdan, hemî di rûyê we de ye, di rûyê rojnamegera de ye, siyasetmedara de ye. Hûn Kurdan nadin axaftin. Hûn sûcdarin. Hem xwediyê kanalên televizyonê ê rojnameyan û hem jî rayedarên siyasî. Hûn Kurdan nadin axaftin. Daw û doza Kurdan, maqûliya Kurdan. Yani Tayyip Erdoğan ew gotinên sed sal berê ji bo xapandina Kurdan hatibû gotin, dîsa dubare kirin, dîsa got Kurd maqûlin, qehremanin, lehengin, jî hatîne destê xwe pişta Kurdan dide, hestê wan ê neteweperwerî hinekî miz dide. Îja anî ser da jî kir ax wax got wa di nava sed salên borî de qanûn şaş hatine pêkanîn, birayê min ên Kurd xistine, zulm li wan kirine, Kurdan îşkence kirine, îca heyfa xwe bi Kurda anî. Hevan no, binêrin. Werin niha em ji Tayyip Erdoğan bipirsin, heyfa xwe bi sed salên borî aniye, ji we tirê zulma ku li Kurdan hatiye kirin ne di dewra wî de bîye. Em hinekî tişta bînin bîra wî. Binêrin. Tayyip Erdoğan di nava 22 salan de te kîjan heqê Kurdan xistiye bin garantiya qanûnî. Di destûra bingehîn de yan jî di qanûnan de navê Kurd te ku derê bikaraniye, te ku derê xistiye bin garantiye, bin ewlehiyê. Yani sibê tu bimirî herî li pê te kîjan heqê me dibin garantiyê de ye. Sıfır. Tune ye. Te yek televizyonekî vekir bi navê TRT 6 te zimanê Kurdî ji bo xwe kiriye alet, kiriye amûrê propagandaya xwe, propagandaya Türkçûtiyê. Di kanala TRT 6 de di nûçeyek nîv deqî de 15 caran gotina terorîst hatiye bikaranîn ji bo şervanên Kurdan, ji bo siyasetmedarên Kurdan. Em bana ji bîr dikin. Serê te bixwe tevê televizyonekî bi vî şeklî. Televizyonekî bi vî şeklî pêdiviya Kurdan pê tune ye. TRT 6 Anadolu'dan görünüm tenê zimanê wî biye Kurdî. Ev weke tecavüz e. Heta niha bi Tirkî tecavüzê milletê Kurd dikir, anha tu bi zimanê Kurdan tecavüzê milletê Kurd dikî. Yani vaya hakikaten ji terbiye siyasî, ji ahlak para xwe negirtine. Nasibê xwe negirtine. Yani hebûna televizyona TRT 6 bikaranîna gotinên fermî ên dewleta Tirkiyê, jargonên fermî yên dewleta Tirkiyê bi tena serê xwe cûreyekî tecavüzê ye li milletê Kurd. Vana fehm dikin, fehm nake nizanim. Vana nizanim fehm dikin em dixwazin çi bibêjin nizanim. Yani mesela
darbe heştê de di darbe heştê de çi dikirin davetin ser malan Kurdan dikirin zindanan işkence li Kurdan dikirin. Mesela bila Tayyip Erdoğan Fırkiye xwe ji me re bibêje. Fırkiye 22 sal dewra xwe û ya salê berê ya salê darbeya eskerî bila ji me re bibêje. Wan jî davet ser malan, wan jî heqaret li ixtiyaran dikir. Îro jî eskerên Tayyip Erdoğan davêjin ser malan, heqaret li Kurdan dikin. Gencê Kurdan li erdê vedzelînin, tezî dikin, rûmeta wan dişkînin. Di dema Tayyip Erdoğan de ez ên bahs bikim. Mesela bifikirin ew di dema faîlî meçhûl de di salên nodî de dewletê Kurdan kuşt lêbelê bawekê dizî. Mesela neyûrî bû bigirta ser xwe. Weke dewlet neyûrî bû bigota min Kurd kuştin. Çi dikir? Dibin navê JİTEMê de, dibin navê Hizbul Kontra de faîlî meçhûl pêkdanî însanên Kurdan, rojnamegerên Kurdan dikuş davet nava zeviya. Yani eyb dikir weke dewlet bibêje min kiriye. Çünkü zanî bû weke suç e. Firqiya kuştinên faîlî wan ne diyar ên salên nodî û firqiya dewra Tayyip Erdoğan çi ye? Tayyip Erdoğan alenen dike. Li ser navê dewletê dike. Belkî jî alîkî da jaliyê fermiyetê ve ji bo me baş e. Em her têne kuştin. Ha bawê qanûnî ha dervê qanûnî em her têne kuştin. Di dewra Tayyip Erdoğan de em baweyekî resmî têne kuştin. Ez ji were bijimêrim çawa em têne kuştin. Ez bînim bîra we di dema êrişên bi tank û top û helîkopter ên ser heşt navçe û bajarên Kurdan de ez bînim bîra we. Ez bînim bîra we tankên dewleta Tirkiyeyê Tayyip Erdoğan çawa êrişê ser mizgeft û camî û malan dikir. İnsanê me di bodroman da jêrzemînan de çawa dikuşt tankên Tayyip Erdoğan. Dîmenê wê demê ji Gazayê ne cudatirin. Ez bînim bîra we. Ceylan ön kol çawa hat kuştin bînim bîra we. Serê sibê zû nîvê şevê di zivistana çille de balafirên Tayyip Erdoğan wextê êriş kirin ser 34 ciwanên Roboskî bedenê wan perem perçe kir û bedenên mayî jî li hestiran sar kirin anîn ro gundê Roboskî. Dîmenê wan ciwanan tê berçavê we. Me bi goyê xwe bîstiye çi Tayyip Erdoğan. Dibêje min emrê êrişê da, min talîmata êrişê da. Ez çi bizanibim li wê derê kî Ehmed e kî Mehmed e. Min bi xwe gotinê wî bîhîstine. Hefteyekî pêş de dibê me pîlan kiribû. Êriş pêk were li Roboskî. Em di taqîbatê de bûn. Yani van gotinê wî em ê ji bîr bikin. Yani em ê ji bîr bikin ku Tayyip Erdoğan çawa piştgirî daye çeteyên Daişê êriş ber ser Kurdan. Em ji bîr bikin ku Tayyip Erdoğan çawa Efrîn dagir kir, 1001 jinên Kurd, zarokên Kurd qetil kir. Bedenên wan zarokê me li erdê bûn ew dîmen em çawa dikirin ji bîr bikin. Kî kir? Amerîkyan kir, İsraîlyan kir. Tayyip Erdoğan îro di axaftina xwe de bahsa İsraîlyan dike. Çiye çinine di meşekîl Avrupayê de alên İsraîlî jî hebûne. Tayyip Erdoğan bila zanibe ku ji Avrupê ve ne tenê İsraîl temamê welatên Avrupayê û Amerîka her kes piştgirî dide doza heq ya Kurdan. Êdî wê gelek alên cîhanî were ragirtin da meşê Kurdan de. Ne tenê İsraîl. Yani êdî hêz û quweta Kurdan heye dostê xwe, cîranê xwe li hev zêde bike. Em bînin bîra we serê kaniyê çawa hate dagirkirin, gazên kîmyewî çawa hate barandin. Ew êşa zarokan, ew qêrin û hawara zarokên serê kaniyê ew dîmenên bedenên nîvşewtî nayê berçavê we. Wana kî kir? Tayyip Erdoğan kir. Ew Tayyip Erdoğanê ku weke terminator tev digere di şarê li hember Kurdan de îro hatiye ji mira pesnê Kurdan dide. Behsa Selaheddînê Eyyûbî dike.
Tayyip Erdoğan Selahaddin Eyyubi berya 1000 salan nave em Selahaddin îro dixwazin. Selahaddinên îro di zindanê te de ne, destûnîgê wan girêdayî ye. Ji azadiya xwe bê parin. Tu cîwaniya wan, xortaniya wan, zanîna wan, emrê wan ji wan didizî. Tu kujerê wanî. Tu pesnê Selahaddinê Kurdî 1000 sal berê didî, ama Selahaddinên nûjen yên îro di zindanên te de girtîne. Bi 30,000 însan hene. Êdî di hepsê te de cî nemaye. Em milletê Kurdî îro em azadiya Selahaddinên îro dixwazin. Ez wextê dibêjim Selahaddin û hemî 30,000 hevalên wî ji me re behsa Selahaddinê Eyyûbî beriya 1000 salî neke. Em têr bûne ji van gotinên vikû vala. Bibin însan hûn heqê Kurda nas dikin bikin, nas nakin Kurd cihê dibin. Şikiriya navnetewî heye ji bo Kurda. Ew qas vekiriye. Mafê Kurdan wextê ku em behs dikin jî ne mafê takekesî ye. Ne ew Kurdên ku tu behs dikî Kurdên bi tena serê xwe, Kurdên di halê xwe de, Kurdên gundî, Kurdên bajarî ku li malê xwe ne halê xwe de ne. Em behsa wan Kurdan nakin. Em behsa mafên netewî Kurdan dikin. Ez ê werim ser gotina Tuncer Bakirhan. Ka Kurd çi dixwazin pir xweş îfade dike. Yani êdî tiştê ku Tayyip Erdoğan aniye serê Kurda îcab dike mirov dirêj bike. Yani îcab dike em behsa cinayetên li derveyê welêt bikin. İcab dike em behsa êrişên Tayyip Erdoğanî li ser Rojavayê Kurdistanê bikin. Qêrin û hawara wan zarokan. İcab dike em behsa wan komployên bêbext yên li Parîsê bikin. Cinayetên li jinên Kurd hate kirin. Sakîne Cansız, Meleka Kurdan, Lehenga Kurdan. Ji deverekî weke zîndana Amedê filîtî bû saxî. Ya bifikirin Sakîne Cansız, Gülten Kışanak, insanên leheng karibûne saxî bifilitin ji zîndana Amedê, ama li derve Sakîne Cansız tê qetil kirin, Gülten Kışanak dîsa davê ji zîndanê. Ew qas bêrûtî dibe, ew qas bêşerefî dibe. Yani Sakîne Cansız firqiya Tayyip Erdoğan û ya dewra darbeya heştî a Kenan Evren pir xweş nîşanê me dide. Sakîne Cansıza ku lehengiyekî pir mezin nîşan daye, tûyê rûyê Esad Oktan Yıldıray kiriye, çi ziqûmê ew îşkencekar, ama saxî fitiye, hat derva jaliyê çeteyên Tayyip Erdoğan ve hat kuştin, şehîd ket. Firqî ew e. Ev Tayyip bila ranebe ji mira bas aştiyê neke. Hemî Kurdên siyasî davê jê derve û dawa aştiyekî sexte behsa gotin aştiyê dike. Yani ew devê ku jê kîn û nefret dibare çawa dikare behsa aştiyê bike? Yani ji ber vê yekî zirnik baweriya min bi gotinê Tayyip Erdoğan tune ye. Ez pê bawer nabim. Hemî gotinên vik û vala ku 100 sal berê bi aynî gotinan Kurd xapandin, îro em nakevin wê xefîkê. Tu Kurdekî divê nekeve wê xefîkê. Mîna însanan heqê netewî Kurda nas dikin. Heqê netewî du tişt in. Nasname û îrade. İrade Kurd bi xwe qerara xwe didine. İrade ew e. Kurd, milletê Kurd bi xwe qerara xwe dide. Qedera xwe bi xwe tayin dike. Xilas. û nasname. Nas dikî dikî. Nas nakî em îrada xwe û nasname xwe nas dikin û em vediqetin. Êdî em hatine wê pêvacî. Bila Kurdekî rabe ji me re bêje, tu rast nabêjî. Bila dewleta Tirkiye îrada me nas neke, nasname nas neke û em dîsa jî pê re bijîn. Yani kîjan Kurd dikare min îqna bike, bila were ji me re bêje. Ez dixwazim îqna bim. Ez dixwazim îqna bim ku em weke millet, weke netew dibin serweriya milletê Tirk de bijîn. Bila navê Tirk hebe, netewa Tirk hebe û em dibin wê serweriyê de bijîn.
ورم me yıknakin. Ez yıkna bum ku ji bo em bibin kole yıkna bum ama velhasıl yani tiştin ku Erdoğan kirine icap nake merov zêde bike wextê merov zêde ke merov nikare ji nav derkeve hema da. Yani tiştên çawa tên berçavê min. Ew bedenên tazî ê şervanên me wextê pesîrê wan jê dikin li kolanan davê jin erdê taybet ana heft rojan cenazî li erdê ma kûçikan xwar û destûr nedan ku em biçin cenaze rakin ew xortên me ê ku bend avê stûyê wan û di pişt erebê zirxî de kaş kirin wan dîmenana bînin ber çavê xwe wana hemî di kîjan dewrê de pêk hatin di dewra Tayyip Erdoğan de heta ku hesab ji Tayyip Erdoğan û hevalê wî neyxwestin tu car mafî wî tune behsa aştiya bi Kurdan re bike. Dema ku merov dibe însan merov behsa aştiyê dike divê beriya her tiştî merov li xwe var qile haya mirovan ji mirovan çêbe merov vegere li pişt xwe binêre û merov mîne însanan pêşî kirinên xwe ên hovane bibîne raxe ser masê lêborîn bixwaze çok de li ber Kurda lêborîn bixwaze. Rêvebirên dewleta Alman Merkel jî eyna wek çoktan lêborîn xwestin. Wextê ku dewleta mirovan sûç ke serokekî wî dewletê wextê çok de lêborîn bixwaze ev dibe esalet. Ev dibe merdî. Wê demê mirov bawerî bi gotinê wî dikare bîne. Ama Tayyip Erdoğan heta ku lêborîn nexwaze, heta ku sûcê xwe nebîne, heta ku terora xwe biparêze tu Kurdekî bawerî bi gotinê wî nikare bîne. Xilas. İjab nake em xwesa terorîzma Tayyip Erdoğan û ya dewleta Tirkiye bijimêrin li dû hev rêskin. İjab nake ji wexta we re heyfe, ji wexta me re heyfe. Ama em van însanan naskin. Sal 2024 me 7 sal zêdetir wenda kirine. Êdî sebra me nemaye. Êdî em nikarin 7 salekî din wenda bikin. Em naxwazin neviyê me zarokê me dibin destan de mezin bibin qurbanên komkujiya em naxwazin. Em dixwazin dibin ewlekariya qanûnî ya navnetewî de werin parastin. Bes sidî. Bi tu şeklekî kîjan Kurd bixape bi vî dewleta Tirkiye heqeten sûcdar e. Asla dibê mirov nexape. Ez zanim Tayyip Erdoğan çima Qandîlê muxatab nagire. Çima Rojavayê Kurdistanê muxatab nagire. Kurdên rêxistinkirin e. Kurdên rêxistinkirin nefret dike. Serokê Giştiyê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan li meclîsê di komcîneva partiya xwe de axivî Bakirhan binçavkirina Ahmet Özer şermezar kir serbestiyê wî xwest. Bakirhan da zanîn ku seranserî dîroka Komara Tirkiye bi serê gelê Kurd de travma pêk hatiye axaftina xwe dewa û wisa domand gelekê şên ciddî hatin kişandin. Em bi ferasetekî tirs û xof hatin birêvebirin. Em di pergalekê bi tirs û xof de jiyan. Ji ber ku Komara Tirkiye ji demokrasiyê tirsa demokratîk nebû. Mixabin nebû komara herkesî, bû komara aliyekî pir biçûk ji wan re xizmetê kir. A rast bingeh û cewhera komarê demokrasî ye, lê mixabin demokratîk nebû. Em şahidin, em bersûç û mazlûmên 7 saleke komarê ne. Herî zêde jî divê 7 salê de zilm li me hate kirin. Her çi xasî hikûmet biguherin jî tekîliya komarê û Kurdan qet neguherî. Çinkî ev pergal li ser zeft û înkarê didome. 7 salin dibêje gotina bekay heye de rayedarê dewleta Tirkiye bikartîne. Ev 7 salin pirsgirêka Kurd nehatiye çareserkirin. 7 sal berê dema komar avakirin gotin beka vaye 7 sal di sera derbas bûn dîsa dibêjin beka nalet here li vê bekayê ev çi bekaya we ye. Ev 7 salin komar şaş û xelet birêve dibin dibêje Tuncer Bakirhan. Niha ji bo ku ji vê xeletiyê vegerin firsendekê pir ciddî heye
دوی کمار د دسپیکی ده به کردان ره، به علویان ره، به همو باوری و گلان ره به دموکراسی و آزادی ره لهف وره. مجبوره، نچاره. جبو آرامی خوشی وره ولات مدوی سر اولی کرد آزاد بن. ده 100 سال اولی ده تنه نه کردان، ارمنان، علویان، سوریانیان، مسلمانان گلکی باوری و نتویندن ایش کشاندن. دوی پیواجوی ده حوجداری به فراسته که ویرک کوکاره به باخ فهیه. ورن اموی ولاتی به دستور که بنگهین یا دموکراتیک تاجیدار بکن دوی 200 سالیا کماری ده. هر تم رادبن و پرس دکن دویجن گلو کرد چد خوازن. اف 100 سالن کرد چد خوازن آرمان جوان چیه به هزاران جاران آنین زمان. لیمه خوابن نخوازن فهم بکن. نخوازن گوه بدن دا خوازن کردان. بله ام برسوا و دیسا به 2 پیوان بدن. هوان نشکنه ما خوره گوداری کن. ورن دوی ام برسوا داخوازن کردان او ایکو دبیجن کرد شد خوازن ام برسوا هم به 2 گوتنان بدن. کرد ناسنامه و اراده خود خوازن که اف 100 سالنج دستیوان هاتیه گرتن. پرسکریکا کرد جبر رد کرنا ناسنامه و اراده کردان پکته. جبر کو اف ماف نای ناسین پرسکریکا کرد هیه و ددومه. تونجر باکر هم بالک شانسر مسئله یا رئیسگرتنا جهو راجی و ها گود. ام هستین خواه ینج دل دیار دکن که دوی کرد و ترک جهو را رئیس بگرن لماف و قانون خواه خودی در کون جهو را حرمت بکن ام بویه که رازینه ام جی آلی گرن که کرد و ترک جهو حز بکن لی ارکا سرکه ناس کرنا حق ماف و قانون هوه پیورا سرکه نبم پیکرنا ماف و قانون هوه جبو که ام بحثا فرزبونه بکن ام دکارن با آشتیه که برومت براتیا راستی نوا بکن ایرو برایز طایب اردوغان گوت جهر دم زیده تر زمین ترکیه جبو ویکی هیه کرم کن ورن ام به هفر آشتیه که راست نوا بکن تاوی نتوه پرست نجات پرست این که وکی قرکرین سیاسی تفدگرن جی ام دکارن آشتی دیاری 85 میلیون مرو به ولاتی بکن. هوانو از وی داری پرانتیزه که وک مجورت شک بیجم. انسان که باسا براتیه کرش کرم خورا جیرا بیجن نه ام براتیه نخوازن. ام وکهویه دخوازن. براتی گوتن امبراتی تنه سختکاریه که جبو تشتن بی قانونیه. مثلا چما دبی برا ایجاب ناکه ام ببن وکهف ام ببن دوست ایجاب ناکه ببی دوست شی مادم که ام لولاته که به هفره دجین ام ببن وکهف ایجاب ناکه ام ببن دوست شی ایجاب ناکه ام ببن براجی تشتکی اوساتونه آشتی جی ایجاب ناکه آشتی چیه؟ پیواجوی پشتی شره اما طایب اردوغان دبیجه مشهر نکریه به کردان ره چما باس آشتید که بدمه چما باس آشتید که مادم تشهر نکریه جبرویه که ام براتی نخوازن ام وکهویت خوازن حق ترکان چه به ای کردان جی او قاسه خلاص باکر هم بالک شانسر هفدیتنا عمر اوجلان یا برابر پککی عبدالله اوجلان راجی واقفی در روزین داویده برای عبدالله اوجلان کو 44 ماه بون آگاهی جنه ها تورگرتن لگل پارلمنتری ما عمر اوجلان هفدیتنا کی پیکانی بیاما اول یا هفدیتنی جی او بو برای اوجلان گوت تجدید بردوام دیکه جبر وی کی جبر جاره کی دن بانک لحکمت دکم دامل دست تجدید لسر برای عبدالله اوجلان راک جبو برای عبدالله اوجلان شرط و مرجین خبات آزاد یا مذاکره با آفرینن مادام که هونوی و که معاتب دبینن برای باحچلی گوتبو بلا برای عبدالله اوجلان وره لمجلس بانگا خب که ناخوی چاهی تجدید راکن ام جی ببیجن شرط و مرجین خبات آزاد با آفرینن اوجلان دبیجه تجدید دوام دیکه اگه شرط و مرجین گونجاو بهبن از خودی و هزا تئوریک و پراتیکم که وی پیواجوی شر آتوندی بکشینم سر بنگه ها حقوق و سیاسی یعنی دبیجه اگه هون هبن اجی همه از آمادمه او اراده قدرت باوری هز دبی بمرهیه روبرین وی ولاتی وان تشتیم که برای عبدالله اوجلان دبیجه جمع بهتر پید زانن فرسنده که دیروکیل پیشیاویه بانگه که دیروکیه کرم کن ویا بنرخینه قیمتی بدن وی بانگا اوجلان دبیجه باکرهان باک شان سر داخیانی طایب اردوان یا دو کمجینه و پارتی ایرو چید بیجه
حتی نه هر کسی گوتی هر کسی فکر خوانی زمان یا راست فکر اردوغان مرخت کرد بجه یعنی گوتن طایب اردوغان دوباره که لگوری خو سر راست که اما چارچوبه گوتن باکرهان اوسانه باکرهان د دوی آخرتن خود جی بکرمانجی آخفی برید گوتن د توری تده چه هبه تویویا درخی راست گوت yani de turi mervan da tişteki tinebe merv desi xwe bavêce tiştekî dernakeve ama dibe ême di turê me de aştî heye diyalog heye biratî heye em jî niha ji îxtidarê ji partiyên din dipirsin di turê we de çi heye keremkin derxin tabi gotinên sembolîk bikartîne Tuncer Bakırhan bahsa tur dike ew jî tur di kültûra Kurdan de xweş e zanin ne hevalên ku li bajara mezûm e vekî nizan tur çi ye tur tur ji rêyekê torbeyê me ro davêje milê xwe ew Kurdên me ê nûjen ê ku li bajara mezlûm bûne vekî nizanin na ama gundî hemî zanin hevan no yani ez bixwe min tabii Tuncer Bakırhan çarçoveye axaftina wî bi giranî bersiv dide Tayyip Erdoğan ama gotinên Tayyip Erdoğan hakikaten yani ew xwasa behsa pêvajiyê dikin dibêjin zextekî cîhanî ya mezin heye li ser dewleta Tirkiye xeterî heye ama ez dibînim ku aqlê dewleta Tirkiye hê jî kêm e aqlê dewleta Tirk ne divê astê de ye ku karibe pirsgirêka hel bike ez pir berketim hakikaten ez berketim çünkü ez zanim bi vî aqlê ku Tayyip Erdoğan niha di nav de ye yan jî aqlê ku Tayyip Erdoğan birêve dibe Tayyip Erdoğan aqil birêve nabe şaş fehm nekin aqlê dewletê ku pê goyê Tayyip girtiye birêve dibe yani Tayyip Erdoğan wekê vîtrîn bikartîne ez behsa wê dikim aqlekî pir cahîl e ne siyaseta rojata navîn dikare bixwîne ne jî astêya Kurdan fehm kiriye ji ber vê yekê ez berketim çünkü ev aqlê dewleta Tirkiye zanim dibe sebebê şer sebebê xwênrejandinê dibe sebeb ku ekonomiya dewleta Tirkiye bi temamî here ji şer re dibe sebeb ku civaka Tirkiye temamî birçî bimîne xela çê bibe her tişt biha bibe civak bi awayê xwe bi perwerdeya xwe ehmeq mezin dikin nesla nû bi wî sîstema pûç ya perwerdê hakikaten ehmeq kirine tevizîne yani civa ku se teviziye tevizandin çi ye êdî hîs nake tu lê dixê tiştekî hîs nake mesela tu birçî dihêlî hîs nake tu dewleta Tirkiye çi bîne serî êdî hîs nake teviziye şiyar nabe ev hemî de encama siyasetê de bi zanebûn hate kirin civakek tevizandî dixwaze dewleta Tirkiye ama firqî ev e civaka Kurd ne teviziye civaka Kurd şiyar e îja merû çi dikare bi bandor be mesela nûmuneyekî min heye beriya niha min pir ji we re gotibû min ez ji çavderiyê pir hez dikim çavderiya însanan a civakê mesela canan em diçin meşû mîtîngan yan jî 1000 kes 2000 kes bi awayeke rêxistin kirî bi armancekî dawa tiştekî dikin di nava welatekî de merû dibîne ku bi tesîr dibe ya daxwazên vê girsê tê qebûl kirin daxwazên siyasî bin daxwazekî civakî be bi şiklekî daxwazên wan tê qebûl kirin 2000 kes bejî 5000 kes bejî bi giranî dewletên demokratîk daxwazên van însanan tîne cî çima çünkü girseyeke rêxistin kiriye bi hev re tev digere weke ew daxwazê wan biya weke çîmento wana bi heva digire dibin hêz û quwetek lokomotîv ew daxwazê wan tabî kî hemî ji bo fayda civakê ye bi milyona kes ji daxwazê wan fayde dibîne tenê hejmara wan 2000 be 5000 be ama rojekê serê sibê rabûm çûm trênê siwar bûm min dît li îstasyona trênê ne 5000 bi 10,000 însan henin dimeşin ama belawela dimeşin her kes ji bo armancê xwe dimeşe
armanceki yekgirtî tune ye. Ev kitle, ev girseya ku ber bi trenê van dimeşin û li îstasyonê jî însanin serê sibê zû û biçin îstasyona Wisa ye. Herkes diçe kar. Îja tijîne tren. Çima ev girse nikare bi tesîr be ji ber ku her ferdekî di nava wê girseyê de bi daxwaza xwe ya şexsî tevdigere. Ne rêxistin kiriye. Ne bi bandore. Ji ber vê yekê mirov rêxistinekirî be pir bi tesîr dibe. Tayyip Erdogan lewma Kurdên ne rêxistinekirî dixwaze. Hevan no. Binêrin ez çi dikim ji we re. Çi Şêrpilîng çi dibêjî? Rîka min rehmetî em zarok bûn ji me re çîrok digotin çîrokê çawa min tam fehm nekiriye. Ez ka kîjan ez ana dorê de peyamê we binêrim zêke. Ez peyamê we binêrim hemiya ji we re bixwînim. û peyamên ku we eleqedar dike kêfa we jê re tê ez ê taxînim serê wê. Ez ê bînim ser ekranê. Erê wallah. Ka tamam. Erê beka. Beka. Ya sanki bekaya Kurdan tune ye. Sanki pêşeroja Kurdan tune ye. Tamam. Ez peyamê we tînim ser ekranê û bixwe bixwînin. Hevan no. Vana hûn çi dibêjin? Kirêj Doğan. Ya Terminator jê re dibin, Terminator. Hakikaten pêkanîna wî, tevgera wî, hereketê wî, tîpa wî ew kîn û nefreta wî wextê diaxife li hember Kurdan. Erê. Tirku ya em behsa milletê Kurd milletê Tirk nakim binêrim milletê Tirk mağdur e. Milletê Tirk jî mağdurê sîstema xwe ye. Ew wisa têne perwerdekirin bi mantiqekî nijadperest têne perwerdekirin. Çavê min ser peyamê wê ji bo ez milletê Tirk sûcdar nakim. Yani ev tişt hemî di dewra Tayyip Erdogan de hatiye kirin bila kes ji min re behsa Tayyip Erdoganeke ê min bixwe ji bo samimiyeta wan bawer kim hin tiştene yek Tayyip Erdogan lêborîn bixwaze ji ber tiştê ku di dewra wî de hatine kirin qenebe. Du hemî însanê di zîndanan de ji ber dew doza Kurd û Kurdistan hatine girtin bê şert û meş serbest berde. Hatta insanên Kurd di hepsê da tu çawa dikarî Kurdan bidî bawer kirin? Yani ne mümkün e. Kurdekî ji ber dozên siyasî de hepsê da be ne mümkün e tu Kurda îqna bikî, ne mümkün e. Ya kes tune ji van re bibêje ya. Wekîlê me bila bibêjin van tiştana ji wan re nizanim dibêjin înşallah. Yani ne mümkün e em bawer bikin. Hevan wes xatir ji we bixwazim. Xweş e wisa. Ka ez hinek peyamên wekî din tiştek min ji bîr kiribe heye ya gelo. Mi çi ji bîr kiriye gelo?
Yani tabii ki Neçivan Barzani dibêje eger pêvajiyeke aştî dest pê bike li Tirkiye dibe em kêfxweş dibin. Yani tişta yekem eger bi çavekî rasteqîn li mijaryan binêrin, dema ku AK Partî li ser desthilatiyê pêşketiyên berfişa di Pirsa Kurd Tirkiyeyê bi dest ketine. Ê bi Xwedê Neçîvan Barzanî çima wisa dibêje nizanim. Yani min tonkî tişt got di dereqê Tayyip Erdogan de yani dibêje berê zehmet bû mirîş xwe re bêje ez Kurdim, niha dibê em dikarin ji xwe re bêjin Kurd. Ya binêrin mesela heng Kurd çawa hatine îqna kirin ya jî ji ber menfaetê xwe aborîne. Mesela vaya mirovan değişîne. Yani devleta Tirkiye Tayyip Erdogan tere şeş vedike û anha jî mesela Neçîvan dibe em nikarin tiştê ku hatine kirin kêm bibînin. Berê gelekî zehmet bû tu ji xwe re bêjî ez Kurdim, îro dikarî ji xwe re bêjî ez Kurdim. Televizyona Kurdî heye, dibe hem tişt hatine kirin. Yani binêrin. Yani mîna çi mîna ku tu insanekî mîna ku dewleta Tirkiye berê 10 jara tecavüz dikir, niha hêjmara tecavüza xwaniye 5 û em şikur dikin. Yani em ew qas ketine ha. Em ew qas ketine. Yani sal biye 2024 û navê Kurd yani em dikarin ji xwe re bêjin Kurd yani bes e xweş e. Ya tu ji xwe re bêjî Kurd nebêjî Kurd. Kurdî ji holê radibe nayê naskirin welhesel dirêj nekim hevano. Ez ji we jî xwatir bixwazim. Yani van tiştana tên zanîn hevano. Êdê baş e. Bi hêviya rojên xweş azad çi dikim bikim bila bêdewr be. Dem baş, silav.